Wana me îro ji beşa çarayê wana duyem e bi navê Tîr di Teqalayê de. We ti carî ji xwe pirsiye tîr çi ye û em li ku dibînin û em çawa bi kar tînin? We ev pirs ji xwe kiriye? Ji xwe wana me yî borî me tîr nas kiribû û me wekî pênasakê jî jê re nivîsandibû. Her du xal du xal. Ger em alî jê re nîşan bikin tîrekê ji me re çêdikin. Her du xal du xal gehebin em aliyî jêr nîşan bikin ji me re tîrekê çêdikin. Ji xwe ev pênasa tîrê ye. Me nas kir bê tîr çi ye. Ka li ku ev tîr em dibînin û em çawa kar tînin. Ji xwe tîr di hemû jîderê enerjiyê de derdikevin û hene. Jîderê enerjiyê wekî ronahiya rojê, wekî steyrikan, wekî komirê ku agir pê ketiye, wekî glopê elektrîkê ev hemû jîderê enerjiyê ne û hemû jî tîran tîrên rojê ronahiyê belav dikin. Û bikaranîna wan jî ji xwe di jiyana me de pir tê bikaranîn yan. Wekî mînak alavên ku enerjiya rokê, ronahiya rokê dike elektrîk. Ev alavê hanê kare ronahiya rokê ew tîrêjên ku ji rokê derdikevin dikare wa bike elektrîk û ji xwe elektrîk derbasî her malê dibe û wekî hûn dizanin hemû alavê me di malê de li ser elektrîkê kar dikin. Ev ji wan re dibêjin tîrê bi çava xuya dikin. Demekî tîrên hene bi çava xuya dikin wekî ew tîrê ji ronahiya rokê yan jî glopê elektrîkê yan jî komira agirpêketî. Ji xwe tîrên henin bi çava nexuyan. Wekî tîrên gama, wekî wekî tîrên li jora benefş û wekî tîrên li bin sor. Evana jî tên bikaranîn rastî tîrin bi çava nexuyane. Tên bikaranîn gelkî di ku de di hinek alavên bijîşkî de. Temam me nas kir bê tîr çi ye, çawa tê bikaranîn û ji bo çi tê bikaranîn. Em anka wana xwe berdewam bikin û em dest bi mijara yekem bikin di wana me îro de. Em koordînata koordînata lihevhatî nas bikin. Koordînata lihevhatî em nas bikin. Koordînata lihevhatî çi ye? Ji çi pêk tê? Destpêkê koordînata lihevhatî ji du tewareyên hevtîk û heman navend pêk tê. Bi vî rengî du tewareyên hevtîk û heman navend. Ev tewarê hevtîk in. Bala xwe bidinê. Tewara X dabir X, Y dabir Y. Hevtîk in, hevtîk in di navendê de. Li ser her du tewareyan, li ser her du tewareyan tîrên menê hatine nîşankirin. Ev tîrên menê wiha hatine nîşankirin, bala xwe bidinê. Destpêkê tîra ay. Tîra ay li ser ev tîra ayê û ev tîra menê ji xwe. Tîreke perçerastekeke ji. navendê dest pê dike û bi aliyê bi aliyê ê pozîtîv ji tewara x dabir x re. Tiştê herî giring di vê tîrehanê de ku dirêjahiya wê ku dirêjahiya wê yek dirêjahiya wê yek me ney. Tîra duyem Tîra duyem li ser tewara wayê hatî nîşankirin û bi navê je hatî nîşankirin. Ji xwe ew jî parçerastekek e, destpêka wê ji navendê ye û dîsa bi aliyê pozîtîv ji tîra y y dabirre bi aliyê wê de ye. Tiştê herî giring di wê de jî got dirêjahiya wê got dirêjahiya wê jî yek. Ji ber wilo navê wan kirine tîrên menna. Tîrên menna ji xwe evana belkî yek santîm be, belkî yek mitro be, belkî bi vî rengî yanî li gorî ku em dixwazin. Wê demê sê tiştê giring bi me re di vê teşehanê de xuya dikin. Yek jê xala O, xala navendê ye û di tîrê me nan e. Sê pêkhate ji me re vê kordînê nîşan dikin. Ev kordîna hanê ji xwe me navê kirî kordîna çi? Lebatî. Sembola wê. Sembola wê bi vî rengî ye, bala xwe bidê, wekî kevanekê sê pêkhate tê de ne, O, tîra ay û tîra jê. Ji niha û pê ve ger me got ger me got koordînak li hevhatî li ba me heye, O, ay, jê demekî teşa wê na wilo ye. Di vê teşê de bala xwe bidinê sê tiştê giring hene, navend, tîrên me na, ay û jê û koordîna me çi ye tîk e. Ev jêr dibe koordîna lihevhatî. Mijara me di dua Mijara me di dua, em ê li ser tîrekê anka bi hevdû re em ê tîrekê nas bikin, jêr dibêjin tîra navendî, tîra navendî. Werin em ê bi hevdû re tîra navendî nas bikin. Ev çi ye tîra navendî? Bala xwe bidin min. Heger O I J çi be? Koordînatek lihevhatî be. Me koordînatek li hevhatî ji xwe re bir. Werin em ê wêna çêkin. Koordînata xwe li hevhatî jî me çêkin. Bala xwe bidinê ev koordînata me li hevhatî ye. Ji xwe koordînata li hevhatî wek hûn dizanin ji sê pêkhateyan pêk tê, yek jê navend e û di tîrên me nan. Ev jî tîra A ye û ev jî tîra J ye. Bi vî rengê hanê koordînata me li hevhatî me çêkir. Di vê koordînatê de em ê ji xwe re xalekê bibin xala me. Me, me xaleke, xaleke. Di teqaledê de ye. Xaleke di vê teqalaya hanê de ye. Ji xwe wek em dizanin ger me xalek xist teqaleyê de, xala me di hundirê teqalê de, ew xala me bi du cotên rêzkirî tên nîşankirin, X û Y. Du cotên rêzkirî wê nîşan dikin. Bala xwe bidê mê anka êxistina wan li ser tewara X çêkin. Bela ev tîpa P be û ev jî êxistina wê ser a din bera tîpa F be. Ji xwe em dizanin êxistina wê ser X ev e û êxistina wê ser Yê eva ye. Wê demê bala xwe bidinê OP, OP wekî tîr, OP wekî tîr, bala xwe bidinê bê çawa ye. Êxistina wê xala P X Hevdanî tîra me nêy yanî X hevdanî ayê. Dirêjahiya wê vê tîrê tê Xê hevdanî menna tîrê bike. Ji xwe menna tîrê yek bi X tenê dimîne lê gi menna tîrê zêdî yekê bi wê demê ev hejmara hanê hevdanî menna tîrê dibe. OF jî, OF jî bi heman rêbazî wê bibe Y hevdanî J yê. Li ser vê teşaya hanê wilo xuya dike. Bala xwe bidin anka tîra go destpêka wê navend e. Tîra go destpêka wê navend e û dawiya wê xala me yê. Tîra ku destpêka wê Tîra ku destpêka wê kî ye? Navend e. Tîra ku destpêka wê navend e û dawiya wê û dawiya wê xala me yê. Ev tîra hanê em jê re dibêjin tîra navendî. Ev tîra hanê dibe dibe tîra navendî. Bi vî rengî me tîra xwe yî navendî nas kir. Dîsa em dibêjin tîra navendî wekî pênase bala xwe bidinê. Ew tîra ku di hundirê koordînatek lihevhatî de ye, destpêka wê ji navendê dest pê dike û dawiya wê xala me ye. Baş e li gorî vê teşahanê û li gorî şalês em dikarin o Em wekî tîra navendî em çilo binivîsîn? Wekî şalêsa dikare a avêna bibe û tu tîra navendî bike kombûna du tîrên li pey hev. Bala xwe bidinê O P û P M. Kombûna O P û P M wê kê tîrê bidime? Tîra O M yê bidime. OP wekî tîr, zêdek, PM wekî tîr. Li gorî kê? Li gorî şalês. Lê em bala xwe bidinê OP, OP li gorî teşe heman kî ye? OF ji ber ev şekil, ev teşe milkêş e yan dam e. Wê demê OM OM dibe OP zêdek OF. Jixwe li gora. Me nas kiribû OP yeksanî çi ye û OF yeksanî çi ye. Wê O me bibe bi vî rengê hanê ev X A ye û ev jî Y C ye. Bala xwe bidinê em bi hevdû re giyan vî teşê hanê. Ev teşe ji me re tîra navendî nîşan dike. Ji xwe bala xwe bidinê di tiştê giring tê tenê XY. XY jî çi ne wana cotên rêzkirî ê xala me. Ê xala me cotên rêzkirî di xala me de ji me re tîra navendî nîşan dikin. Yan Ji xwe ev aya teşê ne bes tîra navendî ye, ev teşê hema tîr di hundirê vê koordînatê de. Yan meselen tîreke di hebe navê wê U be, em dikarin dîsa bi heman teşeyî binivîsînin. Yanî em bêjin X, I zêdek Y, C. Ev jî dibe teşê tîrekê di hundirê vê koordînatê hene. Yan em karin yan jî em karin bi rêbazekî din va tîra binivîsînin. Tîra navendî o me em karin wek cotekê rêzkirî jêr binivîsînin bi vî rengê hanê ahwil. Ev jî rêbazekî ji rêbazê nivîsandina tîra navendî em gava welekî wek cotê rêzkirî demekî X Li ser tewara Ayê ye û Y jî li ser tewara J'yê ye. Ji xwe ku her du tewarê X û Y jî me re nîşan dikin. Yan U jî em karin bi vî rêbazî deynin. Hewlo. Ev rêbazê hanê jî ji me re ji me re tîra U nîşan dike. Bi vî rengî me ji xwe re tîra navendî jî nas kir. Haka sê xalê giring em bi hevdû re bala xwe bidinê di vê tîra navendî de heye. Destpêkê ev cotên rêzkirî X Y havana X Y. Ji niha û pê ve em ê navê van cotê rêzkirî em ê navê wan bikin pêkhateyê pêkhateyên tîrê. XY çi li navê wan? Pêkhateyên tîrê. Pêkhateyên tîrê. Ji niha û pê gava min ji wer got ka pêkhateyên tîrê ji me re nas bik, yanî ji me çi dixwaze, ji me re van cotê rêzkirî X, Y dixwaze. Xala me yî duyem got em di vir de bibînin dirêjahiya tîra navendî. Dirêjahî ji xwe hûn dizanin sembola dirêjahiyê bi vî rengî bû. Dirzêbey Bûrî li me nas kiribû. Em bixwazin dirêjahiyê vê tîra navendî nas bikin, em dikarin di vê sêgoşa tîk de em dikarin Fîdaxors bi cî bikin, wê dirêjahiya vê tîra navendî bi me re derkeve. Ji xwe gomero kokdamê bibe wê bibe X-dam zêdek Y-dam. Ji ber evaya jen e û ev jî X e û ji xwe ev jî Y. Fîtagors dibê dama jenê yeksanî kombûna her du kenarên tîk. Xala me yê sisiya Du rewşên taybet jî li vê derkê mer derdikevin. Du rewşê me yî taybet hene. Du rewşên taybet. Çi ne ev du rewşên taybet? Yek jê yek ji van rewşên taybet heger heger xala me li ser tewara x x dabir be. Heger me li ku be? Li ser. Tewara Tewareya X dabir X be. Wê demê Wê demê teşa wê demê teşa teşa tîra navendî dibe bi vî rengî. Ome yeksanî XI. Bes. XI. Ka Y jê bi rastî gava ku xal xala me dakeve ser tewara X, wê demê ji wê xalê re X tenê heye. Waya wê dibiçe sifir. Ku waya wê bû sifir, sifir hevdanî jeyê dibe sifir û ew pêkhate dire. Dimîne pêkhatak tenê X I. Jixwe vajgeha wê jî heger me li ku bivê dirbê li ser Y dabir Y be. Bala xwe bidê em ê me bînin ser tewara Y dabir Y. Wê demê wê çilo bibe? Wê demê wê teşeya wê teşeya tîra navendî wê bibe bi vî rengî, O me wê bibe Y J. Bes. Kanî XI bi rastî gava ku xala me bê ser tewara Y Y dabir, Wê demê ji wê xalê re ji wê xalê re y tenê heye, x'ê wê dibiçe sifir û ji xwe x bû sifir, sifir hevdanî ayê dibe sifir û ev pêkhate dire dimîne pêkhata y. Demekî du cûrê me yî taybet hene ji ji tîra navendî re bala xwe bidinê. Çi dibe go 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 xala me li ser tewara x x dabir be. Ev dibe sifir. Wê çaxê teşeya me dibe O M O M X V I tenê. Lê go xala me li ser tewara Y Y dabir be ev dibe sifir û teşeya me dibe Y û C tenê dide. Em anka bi hevdû re mînakekê bi hevdû re mînakekê çareser bikin wê baş be. Bala xwe bidê di koordînata ji xwe li hevhatî de em ê vî karî bikin. Di di koordînata Di koordînata li hevhatî de em çi bikin? Em dikarin tîra O ne ya ku pêkhateyê wê nîgetîv sisê be û a din çar be em nîşan bikin. Piştre em dikarin çi bikin jî? Em dikarin dirêjahiya wê tîrê jî bibînin. Dirêjahiya wêna bibînin. Wekî mînak, bala xwe bidê em ê bi hevdû re anka çareser bikin ji bo hûn zanibin be ka tîra navendî çawa ye. Destpêkê em ê koordînata xwe yî lihevhatî çêkin ji ber ji me re gotiyê tîrê li ser nîşan bik. Em bên koordînata xwe yî lihevhatî çêkin. Bala xwe bidinî ev koordînata me yî lihevhatî ye. X dabir X, Y dabir Y, ev jî O ye. Li gorî pêkhateyên li gorî pêkhateyên tîra O ne li ser tewara X'ê nîgetîv sisê. Yek, di do, sisê ev nîgetîv sisê. Li ser tewara Yê pozîtîv çar e. Yek, di do,. Sisê, çar. Em tîka rakin ji van xala em tîkê xwe çêkin. Tîkê me di vê xalê de digihîjin hev û ev jî xala ne. Wê demê tîra me a navendî xuya kir bi vî rengî o ne. O ne dibe tîra navendî. Me pirsa yekem bersiva wê xelas kir, me tîra xwe nîşan kir. Piştre em dixwazin dirêjahiya wê bibînin bê çi qeyseyê. Ji xwe li gora vê rêgeza hanê, yanî ev rêgeza hanê wê dirêjahiya wê bide me. Dirêjahiya tîra O ne yeksanî kokdama X dam zêdek Y dam. Werin em ê bi hevdû re hejmara bi cî bikin. Kokdama bibûrîn dama êksê dama negatîv sisê dibi çi qeys neh zêdek dama çara dibe çi qeys 16 ji xwe kombûna her dua 25 e û kokdama 25 a 5 santîme û ev jî dirêjahiya tîra navendî. Mijara me yî din, mijara me yî sisiya di wana me îro de em ê hesabê em ê hesabê pêkhateyên tîrekê çawa nas bikin. Ji xwe anka ev tîra hanê min pêkhate dan we. Min gotî pêkhata yekem wilo pêkhata duyem wilo. Ger xala me pêkhateyê wê yan cotê wê rêzkirî jî naskirî bin, ji xwe tîra navendî bi vî rengî tê nîşankirin. Lê ki tîr ne navendî be, ma hemû tîr navendî ne? Na, tîrin hene ne navendî ne. Wê demê ez ê çilo pêkhateyê wan nas bikim? Rêgezek ba me hebe wê pir baş be ji bo ku em Pêkhateyên tîrekê nenavendî em nas bikin. Mijara me sisiya hesabê hesabê pêkhateyên tîrekê. Em ê çilo pêkhateyên tîrekê hesab bikin. Dîsa werin em ê bi hevdû re em ê bi hevdû re koordînata lihevhatî çêkin. X dabir X, Y dabir Y û. Ji xwe me nê mey tîra me nê mey tîra hene ev li ser vêna me na ay û ev jî me na je. Em ji xwe re du xala bibin di teqalê de xala A û xala B. Ji xwe xala A û xala B gom alîkî jêr nîşan bikin, wê demê çi bi me re çêdibe? Tîr. Em dixwazin pêkhateyê vê tîrê jî nas bikin wekî rêgez, wekî rêgezekê em jê re deyn. Heger A cotê wê rêzkirî x1 y1 B x di do y di do be di hundirê koordîna li hevhatî be wê demê em dikarin wilo deynin. Bala xwe bidinê ev x yek e y yek. Ev X di do ye û Y di do ye. Ji xwe. Em ê çilo dirêjahiya vî pirçê hanê nas bikin. Ev dirêjahiya hanê x di do, ev x di do ye û ev x yek. X di do kêmek x yek wê vê dirêjahiya hanê bide me. Ji xwe ev jî y di do ye û ev jî y yek e. Em ê çilo vê dirêjahiya hanê nas bikin? Gava ku em Y di do kêmekî Y yek bikin. Di vê sêgoşa hanê de bala xwe bidinê, di vê sêgoşa hanê de evana sêgoşak tîk e, ev dibe x di do kêmek x yek û ev jî dibe y di do kêmek y yek. Wekî em dizanin rê teşê tîran bi vî rengî ye, x. Hevdanî ayê û way hevdanî ji yê. Wekî teşe, wekî teşe ji tîrekê navendî re me nas kiribû. Lê êksa vê tîra a be bi vî rengî tê nîşankirin. Yanî êks di do kêmek êks yek hevdanî ayê. Zêdek. Waya wê, ha ev waya wê, Y do kêmek Y yek hevdanî jê yê. Û bi vî rengî me teşak nas kir ji tîrek a ber e ne got tîrek navendî be, ne got tîrek navendî be, bala xwe bidinê ev teşa wê ye. Yan em dikarin wisa jî deynin a be Em kevanekê vekin, em deynin x di do kêmek x yek, ev pêkhateya yekem e û y di do kêmek y yek, ev jî pêkhateya duyem. Teşê van tîrê ê di hundirê koordînata ê di hundirê koordînata li hevhatî de teşa wê bi vî rengê hanê. Em dikarin anka mînakekê li ser çêkin. Mînak, Em ji xwe re du xala bibin, heger heger A kêmek yek çar û B sisê û di do be. Du xal du xal bin. Du xal bin. Ji xwe di ku de di hundirê koordîna lihevhatî de. Du xal di hundirê koordîna lihevhatî. Em çi bikin? Em dixwazin AB wekî tîr wekî tîr AB nîşan bikin. Abe wekî tîr çilo tê nîşankirin? Bala xwe bidinê li gorî rêgezê. Em ê li gorî rêgezê karê xwe bikin. Ji xwe li gorî rêgezê em dikarin bêjin derxistina eksa. Ji xwe gava em dibê derxistina eksa yanî eksa dawî kêmekî eksa Pêşiya wê. Bala xwe bidinê bi vî rengî hanî. Ev dawî ye û ev pêşî. Eksa dawî kêmekî eksa pêşiya wê. Derxistina eksa yanî eksa beyê kêmek eksa ayî. Hevdanî ay. Li gorî a be a pêşiya tîr e û bê dawiya wê. Zêdek. Ji xwe li gora rêgezê derxistina kê waya. Waya dawî kêmek waya destpêkê. Wê bibe waya B'yê kêmek waya A'yê hevdanî jê. Wekî hejmar îca. Bala xwe bidinê eksa A'yê, eksa B'yê. Eksa B'yê çi qeyse yê? Sisê. Kêmek. Eksa A'yê. Ji xwe eksa A'yê nîgetîv e. Û li vir jî nîgetîv heye dibe pozîtîv. A. Zêdek. Waya B'yê çi qeyse yê di doy. Kêmek. Waya A'yê çi qeyse yê çar. Jê. Ji xwe bi kombûnê ev dibe çar ay û ev jî dibe kêmek di do jê. Û wê demê me nas kir tîra AB yê pêkhateyê wê çar e û nîgetîv di do ye. Di dawiya wana xwe de em ê sê tiştê giring di dawiya wana xwe de em karin sê tiştê giring nas bikin. Yek. Yeksaniya du tîran. Yeksaniya du tîran em nas bikin. Destpêkê em karin du tîran ji xwe re bibin. Heger U x1 y1 û V x di do y di do be, heger evana du tîr bin, wê demê em bêjin U yeksanî V yê yê, tîra U yeksanî V yê yê, gerek Ev mer cîhanê pêk bê. Pêkhata yekem wek pêkhata yekem be, yanî x yek wek x di do be û gerek y yek jî wek y di do be. Wê demê wê tîrê me yeksan bin ku her du pêkhate wek hev bin. Amey din kombûna ew komkirina komkirina du tîran. Em ê çilo du tîran komî hev bikin. Heman tîr li cem me hene, wê demê tîra U zêdek tîra V wê çilo be. Tê pêkhataya kem komî pêkhata yekem bike û hevdanî a yê bike û tê pêkhata duyem jî komî pêkhata duyem bike û tê hevdanî J yê bike. Yan dikare wisa jî deyne U zêdek V wekî tîr Di pêkhateyê wê çêdibin x yek komî x di du û y yek komî y di du. Bi vê bi vî awayî yanî ku tu du tîra komî hevdu bike dikare wilo komî hevdu bike. Hevdan hevdana tîrekê Bi hejmarek re. Hevdana tîrekê bi hejmarekê. Çawa heman tîr ceme hene, ger em deynin hejmara kê hevdana U, Wê demê wê kê hevdanî pêkhata yekem jî bibe û wê kê hevdanî pêkhata duyem jî bibe. Yan em dikarin wisa jî deynin, KU wekî pêkhate dibe KX û KY. Jixwe piştî me pêkhateyên tîran nas kirin, sê xalê me yî bingehîn hene di dawiya vê wanê de. Destpêkê yeksaniya du tîran. Jixwe heger du tîr hebin, yek jê U pêkhateyê wê X yek Y yek û V X di do Y di do, wê demê em dibê U yeksanî V yê. Dema ku her du pêkhateyê yekem X yek û Y yek wek hev bin û her du pêkhateyê duyem Y yek û Y di do jî wek hev bin. Xala me din komkirina du tîran. Ji xwe ku ev her du tîrce me hebin, wê demê komkirina wana bi vî rengî çêdibe. Dîsa em ê pêkhatê yekem komî hev bikin û pêkhatê duyem jî em ê komî hev bikin yan jî bi vî rengî wekî pêkhate ê komkirinê tê nivîsandin. Amey dawî hevdana tîrekê bi çi bi hejmarekî re. Heger ev tîrce me hebe û kê jî hejmarek be, em dikarin kê hevdanî û bi vî rengî jî binivîsînin. Em kê hevdanî pêkhata yekem bikin û kê jî hevdanî pêkhata duyem bikin yan jî bi vî rengî wek pêkhata kê hevdanî û kê hevdanî pêkhata yekem û kê hevdanî pêkhata duyem. Xwendekarê hêja, bi vî rengî em digên dawiya wana xwe. Ez bi hêvî me we sûd jê girtibe û heger pirsê wen hebin ji me re binivîsînin.